Ez dixwazim li ser vê mijarê zêdetir rawestim. Bi taybetî naveroka gotara Serokwezîran Mesrûr Barzanî çi tiştekê nû hate gotin ji bo gelê Kurdistanê bi giştî li pêşiya serok û serkirdeyên cîhanê tiştên ku hatine gotin li ser siberoja Herêma Kurdistanê dê çiqas giringiya xwe hebît mumkine guhertinê çêketin. Ji Diktor Îbrahîm Şerefanî şêwirmend li Civata Wezîrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê Diktor Şerefanî gelek xêr hatî ser çava. Cenabê hewa bawerim guhdariya gotara Serokwezîran kir li Dubey. Tiştekê nî hewa gulê bû yan jî xalên ku giring bûn behs kirin çi bûn? Li destpêkê zor spas bo evê mêvandariyê. Bi rastî demê mirov berê xwe didete rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar dibîtin ku serkirde û serokekê xweragir û serdemiyane ye. Ev gotara Evrokê hatiye pêşkêşkirin li lotka cîhaniya hikûmetan de li Dubey ji layê cenabê wan ve. Bi rastî gotareka yekcar zora bihadar bûye. Xala here serekî ku amaje pê hatiye kirin ew nîşandana wê zulm û zordariyê bûye ya ku li miletê Kurd û xelkê Kurdistanê û Kurdistanê bi şêweyekî giştî hatiye kirin. Ku sedan sal e îrada evî miletî ye hatiye zaptkirin we ta radeyekî birawerd kir li gel eva evroke 40 navçê 40 Xezze li Filistînê tête heye. Eger zaptkirina wan îrada neba renge ev trajediyat trajediyat evroke em dibînîn ev pêşelkariyet mafê mirovî evroke em dibînîn Ev evî şiklî nebane. Bi rastî eve mesiceka yekcar zora giring e bo civakê nîvdewletî bo hikûmatêt dewletêt beşdarbûyî et evê lotkê de. Wate pêdivî li ser civakê nîvdewletî azadiyê bidene mileta. Bo çiku azadî berî hikûmraniyê û demokrasiyetê têtin. Wextê îrada te ya azad nebît, Derencam tu neşê hukmraniyeka baş bikey. Sereray ew hemî astengit ku miletê Kurd tê de derbas bûy, serencamê bizava rizgarîxwaza miletê Kurd û xebata xelkê Kurdistanê, ev roke me kiyanekê siyasî ku Herêma Kurdistanê ye di çarçova Iraqa Federal de me yê hey we rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi nûneratiya evî kiyanî û xelkê Kurdistanê beşdarî di evê lotikê de kir. Wekî min amaje jî pê da girîngtirîn xal ew bû behsê îrada gelê Kurdistanê kir. Girêdana pirsa Kurd, mafê xweçarenivîsiyê di navbera gelê Filistînê û kêşeya wan ya paşî 80 salan nehatiye çareserkirin, digel kêşeya Kurd girêdan bi heman rengî tête çi wateyê li pêşiya serok û serkirdeyên welatan? Wekî min gotî ev e amaje wê çendê ye ku hem serokekî xweragir e hem serokekî serdemiyane ye. Û ev e wata wê çendê digehînîtin pêdivî ye civakê nîvdewletî li gel hindê bîtin ku mafê biryardana çarenivîsê gelan danpêdan bête kirin û ew gelêt Boyne qurbanî li serdemekî li serdemê di mêjoyê û ev mafe lê hatiye zaptkirin, pêwîst e danpêdan bi evî mafê wa bêne kirin û serbixweyê pê biden. Bo êk mafê mafê evan gelan e, du eger ev gelet azad bin renge eva evroke ew dişên bo de herêmê bikin bi şêweyekî giştî qezda min herêm ew dewletê di vê deverê We et şên bo siyaseta nîvdewletî li navçê bikin, renge heket azad bin, renge du beramber û sê beramber wê bişên bo berjewendiya cîhanê, berjewendiya herêmetê û berjewendiya niştîmanî û ya xwe bi xwe yê jî encam bide. Cenabê wan got, Guhertin ne tenê pêwîstî ye, belku hetmî ye. Hûn çawa têdigehin bi taybetî li vê hevokê, hetmî ye? Li ser siberoj û guhertinên di siberojê de çêdibin li ser astên siyasî, aborî, emnî. Zanî cîhan bi xwe bi şêweyekî giştî ez bêjim te panora xwe de amaje pê çendê da ya di guherîneka berdewam de we ya di guherîneka lez de. Li ber vê çendê jî her dewletek, her miletekê xwe neguncînît li gel evan alûgoriya, xwe neguncînît li gel evan pêşkeftinên nihe li ser astê nîvdewletî peyda dibine be. We neşêt xwe bikete beşek ku integration navbeyna siyaseta wê ya navxweyî we siyaseta derve de peyda biketin. Ji bilî integrationê her du interdependence yan jî îtîmad piştbestineka mutebadil li ser ê ku du bikin. Renge ev miletê tenê miletê duwakeftû bimînin we dewletê paşkeftî bimînin we ev dewlete dê bine teqrîben tu tişê bêjî nuqta zafekê li ser siyaseta dewlî. Bo nimûne wekû dewleta Iraqê we dewletê devera Rojhilata Naverast Şêweyekî giştî ev dewletê diktator bûn pêşwext nihe guhorînêd başêd peyda bûn bes dîsa nekê guhorînêd hetmî fi'len vêd bêne kirin bo hindê strakçerê siyasî, aborî, emnî yê devera Rojhelata Naverast strakçerek bîtib şêd li gel siyaseta taze ya cîhanî we eva dibêjinê cîhangîrî biguncîtin bo hindê îstiqrar, asayîş, Xweşguzaranî, pêşkeftina aborî li evê devera Rojhilata Naverast jî peyda bibîte be. Dana peyamê giring e, tu bi xwe temsîla yan jî kêşeyên xwe bîniye ziman bo hemû serok û serkirde û hikûmetên welatan giring dihête dîtin. Lê aya wergirtina wê mumkin e bi çi reng bîtin li ser astê Rojhilata Navîn û cîhanê? Ev xwe teqrîben wekî me di pisyara çûyî jî de amaje pê kirî ku guhorîn ya hetmî ye. Li ber vê çendê jî eger em sehkeyne siyaseta rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr Barzanî li ser sê binemayê serekî hatiye avakirin. Zihniyeteke stratîcî, ev e ji wê dest pê ket ku minteleqatê di felsefiyê di hikûmraniya cenabê wî ser du asta ye. Girêdana siyaseta navxwe ya Herêma Kurdistanê ye li gel siyaseta derve ya Herêma Kurdistanê ku şêweyekî hin wisa bi guncî li gel siyaseta nîvdewletî. Du, ser planeka stratîcî hatiye darêjtin ya tokme destnîşankirina berbest û kêşe û dîsaneke armancê stratîcî çi ser astê navxweyî bî çi ser astê derve bîten. Zêdebarî vê çendê îradeyeka siyasî ya bi hêz bo cêbecêkirina evê stratîciyetê. Wate li vêrê ev peyama evro ke cenabê rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê gehandî, rengvedana evan her sê binemayê serekî diketin, zihniyeteka stratîcî, planeka stratîcî, îradeka siyasî ya bi hêz. We beşdariya serokê di hikûmetê û şandê di hikûmetê di biyanî di evê lotkê da xwe bi xwe amajê wê çendê ye ku ew jî yê digehiştine wê baweriyê pêdiviya teqebila êko du bête kirin. Pêdiviya peyamê di êko du bêne wergirtin bo hindê destnîşankirina hem stratejiyetê baş bo siyaseta dewlî û îlaqatê dewlî bikin hem jî bo destnîşankirina ew berbestê di evroke rûbirî siyaseta dewlî û cîhanê bi şêweyekî giştî dikin û pêk ve bişên çareseriyê guncay bo evan kêşa danin bo hindê bişên cîhaneka aram, cîhaneka xweşguzeran, cîhaneka ava bo gelanê di vî serdemî ava kin. Dema serokwezîran dibêjîtin me ji balistiyan biparêzin, hevkariya me bikin, digel me bin. Di vê demê de dihête wateya ku guhertinên emniyên giştgîr li Rojhilata Navîn dê çêbibin? Zanî ev xwe ekîd ev milmilana evro ke li 40 ser astê cîhanê tête kirin we bi taybetî navbeyna Amerîka û Rosî û teqrîben Sînê û li gel hulefayê her du terefa dîsanekê li ser astê herêmayetî û devera Rojhilata Naverast tête kirin û renge heta evroke saha siyasiya Iraqê ya boya gorapana parvekirina hesabatê dewlî û herêmayetî. Li ber vê çendê ekîd ev alûgoriyê tenê dê êne kirin û cihê daxê ye jî li cihê hindê dewletê dirawsê, dewletê herêmayetî hindek ji wa ku evan kêşê tenê bi rêkê diplomasî, bi rêkê aştiyane, bi rêkê berçavwergirtina berjewendiyê hevpişk, çêkirina berjewendiyê hevpişk, penayê bo rêkê dît ben yêt ajawegêrî, yêt balistî, yêt tîrorê, yêt şerî û heta dûmakê. Ji ber vê çendê jî hemîşe cenabê Rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dakokê li wê çendê diketin ku devera Rojhilata Naverast bo hindê siyaseta dewlî tê de ya serkeftî bîtin, pêdivî bi sîstemekê aştî û asayîşa asayîşa êkgirtî heye bo devera Rojhilata Naverast. Wate eger bi mefhûmekî dî bêjim ka çawa civata êmnahiya nîvdewletî heye bo parastina aştî û aramiya nîvdewletî, bi heman şêwe em pêdivî bi sîstemekî ne ku civatek hebîtin bo parastina aştî û aramiyê li devera Rojhilata. Nabe rast. Û ege em zivirîne ve mîthaqê rêkxirawa netewê yekgirtî jî xwe bi xwe amajeyê evê babetî didetin û rêkê jî didetin ku ev cure sisteme hebîtin. Ber vê çendê jî li gorey dîtina min ege hikûmatê dewleta yê ku beşdarî ev evê lotkê de kirî piştbestinê li ser evê vijinê yan dûrbîniya cenabê rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin bo parastina aştî û aramiyê li devera Rojhilata Naverast û evî sistemî cêbecê bikin, baştirîn destkefta di vî warî de divê dest veyînin. Dema Serokwezîran pêşî çend rojan jî di çavpêkeftineke xwe de li gel kenalekê Amerîkî daxwaz ji Amerîka û hevpeymanan kir ku sîstemê bergêriyê bidene Kurdistanê. Me pêwîstî pê heye weke hevpeyman. Gelek şirove li ser axaftinên wî û çavpêkeftina wî hatine kirin ku guhertinên cidî li Rojhilata Navîn çêdibin. Kurdistan rûbirûyî gelek alingariye mumkîn e hindekê ji xwe em bizanîn, hindekê dî em nizanîn. Çi ne ew tiştê ku em nizanîn gelo? Zanî li vêrê madem li ser astê nîvdewletî û herêmayetî me berjewendiyê hevpişk hene, Guman tê de nîne me gefê hevpişik jî dê hebin. Bo hindê Herêma Kurdistanê ya serkeftî bît cêbecêkirina ew berjewendiyê hevpişk li gel civakê nîvdewletî, pêwîst e civakê nîvdewletî jî palpişt bîtin bo parastina aştî û aramiya Herêma Kurdistanê û bo parastina pêgehê Herêma Kurdistanê Eve wê watayê digehînîtin, wekî min amaje pê day, ka çawa em di berjewendiyê di hevpişk da yekîn, pêdiviyê di parastina asayiş û aramiya êk û du da jî yek bîn. Ekîd guman tê da nîne ew ew dewletêd ku penayê bo rêkê di aştî neben, bi hemî rêka dê hewl den seqamgiriya deverê têk biden. Mica eve wekû armanca wa ye, divên seqamgiriya deverê têk biden. Ama amrazê evê têkdanê renge zor bin. Meselen berî fetreke berzincî bû, berî çend rojeke pêşrew bû we renge eger evî şêwazî ev berbeste neyne ragirtin, subahî û duzba û şêweyekî dîtir ki serederiyê li gel Herêma Kurdistanê bike. Belê. Canabê wan behs li wê jî kir ez dixwazim weke dawî pirsiyar bêjim. Gotî seqamgîriya asayîşê û siyasî û pêşkeftina abirî û rûbirûbûna guhertinên jîngehê, van pirsa gelek aloz in bi giştî li Rojhilata Navîn, Kurdistan jî di nava van aloziyan de pêwîstî bi çareserî û rêbazeke taybet heye bo her yek ji van. Aya li Kurdistanê ew jîngeh, ew rêbaz ya taybet heye bo çareserkirina kêşeyên siyasî, aborî bi taybet em bêjin û emnî? Bi rastî dîsa heke em helsengandineka babetî ya zanistî bo evê evê pirsiyarê bikin û bi rastî jî pirsiyareka geleka giring e. Ev peyama evro ke cenabê rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşkêş kirî, ev ev xwe bi xwe amajeyî wê çendê ye ku amadekarî ne bes amadekarî belku kar jî li ser hatiye kirin. Û dîsan heke heke em zivrîne ve karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Kabîna Nehê dê bînî li çendîn biyavê cuda cuda de we bi taybetî li peywendiyên nîvdewletî de, di geşekirina aborî de, girêdana aborê Kurdistanê li gel aborê cîhanê we heta dûmakê dê bînî dîrasatê baş ya dîraseteka baş ya bo hatiye kirin, destnîşana armanca ya hatiye kirin we çareserî jî bo hatîne dîtin. Lê Ev çareseriye we cêbecêkirina evê stratejiyetê û cêbecêkirina evê karnamê pêdivî bi tekamilê û harîkariya hemelayen e. Yani pêdiviya her du la harîkar bin gel ê ku dida. Em weko Herêma Kurdistanê li gel civakê nîvdewletî, dîsa bi heman şêwe civakê nîvdewletî jî bêt palpişt û harîkar bît li gel Herêma Kurdistanê bo çareserkirin û pêşkê Ew palpiştî tête dîtin? Ew palpiştî ekîd guman tê de nîne yanî ya hey bes pêdiviye xurttir lê bêtin. Bo nimûne Blaskhart ku raporta xwe pêşkêşî Civata Êmnehê ya Nîvdewletî kir berî çend rojeke ew peyama wê û rawestandina wê li ser kêşê di Iraqê û Herêma Kurdistanê ev ev xwe bi xwe palpiştiyeke mezin e. Beşdariya rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Lotka Cîhaniya hikûmeta de eve dîsanekê bi xwe bi xwe palpiştiye bo Herêma Kurdistanê. Bes dîsanekê wekî min gotî ev palpiştiye pêdiviye di warê praktîkî de pitir reng vedetin. Doktor Îbrahîm Şerefanî şêwirmend li Civata Encûmenê Wezîrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek spas bo te û bi xêr hatî. Sax bî.